Roj baş guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM li ser pêla 103.5 hûn guhdarî me dikin, temaşeyî me dikin di riya rûpela me re Bûyer Erebî. Em xeleka xwe berdewam dikin, beşê xwe yê hevpeyvînî em ê dest pê bikin. Mijara me ya îro di destpêka sala nû de, sala 2021 de lîstikvan û rojnamevan Şevzan Mehmûd dest bi bernameyek rexnêgir li ser rûpelên medyaya civakî kiriye bi navê Pîne. Ji wana bêhtir em li ser vê programa wî biaxivin. Niha jî mêvanê me ye Şevzan bi xêr hatî. Gelek spas. Roj baş bo te. Şevzan destpêkê vê bipirsim hizra çêkirina mîna vê bernameyê çawa li cem te afirî? Mebesta te jê çi ye? Ji bo bernama pîne ez ê bêjim ew fikreyeke di neqeba min û hevalê min di Reşo Kasan bû. Ji xwe karek din berê ana di navbera min û wîna de bû kurtefîlmek bû. Me min û wîna me bi hev re qedand. Piştî vê kurtefîlma hanê bi rastî me got gelo ka ger em bisekinin wê ne baş bi ji me re. Em karekî din bikin hebekî cudatir bi em guhertinê têxin Rengê ku em bi hev re kar bikin tê de. Bi rastî ev rengê hanê hat bîra me, ev skeçên rexne em bêjin ya ev sîstema bernama pîne a ku me dît em deynin. Gelek bi rastî em lê fikirîn û heta ku em bernamakê wilo bi vî rengê hanê em çêkin. Nizanim em bi xwe jê razî ne îca kesê ku muteleqî be çiqê se jê razî be ji mijarê wê na. Belê. Çima te navê Pîne hilbijart Şevzan? Navê Pîne bi rastî pirsek pir ji me tê kirin yanî ji dervî ino xweşbûna tona navê wê na yanî ev tona wê nî komîdî ya meselen wek lêpirsînek çêdike li cem kesê ku meselen navê wê guhdar dike ino Pîne gelo çima navê kirine Pîne? Gotinek nizam civakî hebû timî pîrka min digot meselen pirsgirêkek çêdibû kes nema karîbû wê pirsgirêka hanê meselen ji dest derdiket nema kes karîbû çareser bike digoya bo ji dev ver çiryayî û diryayî nema çêdibî yanî. Ê me li vê dekê diriya vê bernameyê de meselen em dibêjin na em ê ne wilo bêjin. Em ê bêjin pirsgirêka ku em bibînin em ê bi hev re pîne bikin yanî alozî û mişkile pirtir tune ne ema em ê bi hev re çareseriyê bigerîn yanî em ê bi hev re pîne bikin ne em ê wilo bihêlin û bimeşin yanî. Za em li gelek nava jî xebitîn yanî me belkî dora 10-15 nava me danîbû ber xwe wek ekîb yanî heta ku me ev navê hanê me hilbijart. Tê karibe mijarên me pîne bikî yan? Ekîba bernameyê Şevzan çend in, her yek ji we tu me bide nasîn navên wan, karê her kesî ji wan çi ye? Belê. Ji xwe destpêka ku me dest bi vî karî kir, yanî fikre wek vê bernama hanê bi rastî em di kes tenê bûn. Ez û hevalê xwe wek min got Reşo Kasan bûn. Yanî em xebitîn di hazirkiriya vê bernameyê de ema wek dibêjin zehmetî hebû bi rastî. Bernama ku lo bi vî rengê hanê ne îşê henekayê yanî. Gerek hazirî jêr hebe, ekîbek xurt jêr divê heta ku tu tişkî baş çêke yanî ku te çêkir gerek tu tişkî baş çêkî yanî ne hema tu xwe jê xilas kî ya çawa bû biqedî ya tê bêjin meselen ji milet re wela kêmaniyek ku derket bibûrîn em di do tenê ne. Na, yanî wê çaxê hin ji hevalê min, hinek ji hevalê wî na me xwe da hev, em ekîbek ana bi pênc kesan e teqrîben. Ez im, ji xwe ez pêşkêşiya wê na dikim û sînaryo ez nîvisînim. Reşo Kasan derhinertiya wê na û montajê dike. Xemgîn Qehreman ew jî yanî alîkariya me dike bi rastî em spasiya wî dikin ku bi rengekî tewî hat yanî xwe pêşniyar kir ji bo vê bernama hanê. Lava Zekeriya jî ew bi me re li ser ronahiyê û Reşîd Elî jî ew jî bi me re alîkar yanî bername. Belê. Navberekê cem kontrolê em distînin û vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Dubare silav bo hemî guhdar û temaşevanan. Dubare dibêjin mijara me îro bernameya. Şevzan Mehmûd ji xwe lîstikvan pê re bûye, bernameyek rexnêger e li ser rûpelên medyaya civakî tê belavkirin. Ji xwe rûpelek wê yê taybet jî bawerim heye bi navê Pînewe çêkiriye. Kesên şopîner yên dibêjin me program nedîtiye hûn dikarin li ser Facebookê diriya rûpela Pîne navê Pîneyê tenê hûn dikarin bişopînin. Şevzan ez vê bipirsim cihê ku hûn lê van xelekan tomar dikin stûdyoyê yan mal yan çi ye? Xwedê ew îmkanatê me tune yî wek dibêjin ku em stûdyokê çêkin ya hazir bikin yanî ya heta wek dibêje em wek wan em şaşata deynin na yanî em maleke û mal bi kirê yanî û ew mala hanê jî yanî bi erebî dibêjin xêr salih le sekenî jî yanî xurfak tenê hey me jê paqij kiriye wek dibêjin me Ew çewalê xwe danî û pîne mînê xwe jî me ji malê anî bi rast. Xwe bala min kişand. Çima ew dîkor bi çewalan we çêkiriye Şevzan? Çima çewal, taybet çewal? Bi rastî ji xwe pîne jî kirine. Belê ji xwe ana yanî her bernamak derdikeve te nerî mijara bernameyê tiştek e dîkorê pişt wêna tiştek din dibêjî yanî dûrî wê wê heye? Dûrî wêna kulî in yanî. Ew çewalê hanê yan tişkî qumaş yanî. Ew girêdayî dirûtinê ye û wek dibêjin pînekirinê ye yanî. Ew pînê ku ji xwe me lê xistine jî yanî ew jî ji ji xwe navê bernameyê pîne ye û me pîne daniye yanî li ser wan. Baş e di her heftiyê de tu xelekekê diweşînim bawer im. Amadekirina te ji her xelekê re bi hûrgilî tu bi me re parve bike. Çawa tu dinivîsîne, çawa tu tê stûdyoyê, tu me re vê şîrove bike. Ji xwe wek te anî ziman her heftiyê xelekek em diweşînin. Yanî mijarê wêna jî ji zatê pirsa vêna bikiya. Ez ê bikim pirsa mijara heye. Belê. Senarya wê ez nivîsîm bi rastî. Ji xwe zehmetiya ku em ana hin gelek zehmetî henin di riya me de em derdikevin. Lê zehmetiya ku em dibînin jî di nivîsandina senaryo de. Ji ber ez bi xwe Bi rastî min wek xwe sînarêst terh nekiriye ser qadê yanî em bêjin ez lîstikvan im yanî. Car carna jî meselen wek di dilî kilbam jî çêdibû gelo yanî ez şanoger im ka çî min heye ez ana herim xwe bikim pêşkêşvan û derkevim ber kamîrê û ez heta ev wek navê pêşkêşvan jî min nedixwest ew xwe bikim. Ema min çawa kir ev bernamecê hanê min kir bi rengê bernameyê lê şanogerî yanî. Ew tişt hişt ku ez qane bibim meselen ez pêşkêş bikim. Çima bi rastî ji ber ez naxwazim bikim wek ê ku dibêje raştî deh şebeşa desekê di. Meselen pir henin carê hinek hen dibê filan kes ew xwe heyirî mayî geh distirê geh lîstikvantiyê dike geh pêşkêşvan e. Zam nedixwest ev navê hanê li ser morik kirin ino veya geh xwe dike lîstikvan geh sînarês way cayî ro xwe kirî pêşkêşvan yanî. Zam. Belê ez ê bipirsim Şevzan niha tu programê tevî amade dike tu sînaryo dinivîsîne tevî yanî amadekirî tu dibêjî yan tiştên wilo jî bi te re derdikevin te dî carna mirov tiştekî hazir dike lê mirov dema derdikeve pêşkêş dike tiştên din mirov derdikeve ev jî bi te re derbas dibe yan na? Ji xwe tiştin henin mesela wilo ji xwe berî derdikevin yanî wek tu jî lîstikvana şanoyê dibêjin li irtîcal mesela irtîcal derdikeve û ji xwe tiştin yanî ê girêdayî mijara xelekê yanî na ew mutefeq in li ser yanî ez dinîvisînim nabe mesela jê derkevî yanî. Çima nabe jê derkev carê bi rastî Xitûreta irtîcalê jî heye yanî. Dibi got erê ew bername meselen ne zindî tê pêşkêşkirin meselen pakêt me re dikare montajê bike. Ema dibi rokê tu gotinkê bêje tu pê hinka wek dibêje meselen pê aciz biya ne cihê xwe de biya meselen hinka bicerihînim vê gotina hanê meselen Belkî ê te ji te re normal yanî ew gotina ha nohenekek û min kir yanî. Bes bi got li cem ew kesê hanê tişkî ne normal bî yanî tu îna pê bêşîne. Fe ev tiştê ku irtîcal bin ji dervî sînaryo bin beriya ku derkev li ser montacê em baş lê dinerin ka gelo me li vir çi gotî wê çawa bê fêmkirin. Şevzan çima rengê saxir yanî rexnêger qeşmerî jî piçkî belkî tê de hebe çima te ev reng hilbijart taybet di vê programê de? Bi rastî bi erebî dibêjin seyfun zû heddeynî yanî yanî tiştekî gelkî zehmet e. Ferq û cudahiya wêna gelek heye di neqeba es-suxriyê we saxir yanî îro ro dema ku em meselen ji gava yekê dema ku me vî bernamcî me me xitûtê danî yan xalê wêna. Em timî me tekîd dikir ser ino ev bernamic dûrî qeşmeriyê bi, qeşmeriyê bi, qeşmeriyê bi yanî. Ne ew rengê ku meselen ez ez dikarim milet bi hezar terîqî bidim kenandin. Ez dikarim milet bi hezar terîqî ez fikrê xwe, ramanê xwe, mijara xeleka xwe yanî jêr pêşkêş bikim. Ne hewce ye ew rengê tehrîc em bêjin bi erebî meselen ya ew rengê Ez suxriye el efû em bêjin ez bikim yanî. Ez saxir heye, ez neqd saxir heye, ev fenek ji xwe gelekî zehmet e û her kes yanî wek dibêjin nikare pê rabe. Me vê na hilbijart yanî em di rêyayê na de bin. Timî ez vê gotina hanê dibêjim bi rastî mijarek bela em terh bikin meselen ser aloziyek di civakê de çêdibe. Tu terh bike ji milet re Dibi got saetekê pêr biştexile di riya bernamakê em bêjin ceddî bi ya em bêjin bernama ku di riya televîzyonê de belkî belkî kes lê guhdar neke yanî belkî biqulpîn ji xwe re her tên ser strankê ya ser maçekê futbolê yanî. Ema dîsa eynî ew fikra ku ku mesela hat terhkirin tu terîqakê komîdya bide Ya bi riyekê ken bide ya bi riyekê silis meselen ya di riya van gotinê me yî civakî yanî ê Qamşo, Dêrikê û Hesekê wana belkî bêtir ciyê xwe dilê milet bigire ya milet bêtir li te guhdar bike yanî ji te bigirî yanî. Hewldanê me henin bi rastî timî ino di riya van gotinên civakî de yanî ê Qamişlo evê ku em li harê dibêjin bi rastî em em vê fikra hanê bidin teqebûlkirin bi milet. Baş e, di bernameya xwe de tu behsa mijarên ji xwe civakî jî dike. Wek ku li berdana guleyan di serê salê de bawer im yekem xelek bû, bihabûna nirxê mewadan, gelek tiştên din. Çawa tu wan mijaran hildibijêre em bibêjin? Bi rastî her em bêjin mijarek ji van mijarê ku em diktibînim belkî ti kes pê hest nake yanî. Ya dema ku tê weşandin Milet dikenî yanî. Ino min ev karakter xweş û ev kenê me re. Ez di hundirê xwe di sed cara dimirim bi rastî. Dema ku em dibêjin guleya birnedin ya meselen gelek qurbanî hene ji vê adeta nebaş bi rastî. Ya dema ku em êşê welatiya dibêjin ji buhabûna es'ara, ji meselen kêmbûna nan, qutkirina kehrebê, qutkirina avê meselen. Her mijarek vana di hundirê dilê me de bi rastî bi êş yanî. Em di hundirê xwe pê digirîn bi rastî. Ema dema ku tê weşandin yanî tiştê ku em izhar dikin di rûyê xwe de ne tiştê ku di hundirê me de ne. Mijarê me bi rastî em ji her rojê ya her fetrê û fetrê em ji wek dibêjin ji rojeva civaka me em dikişînin. Meselen em bêjin ana divê dema borî de Pirsgirêka nan derket bi rastî. Em muhawele dikin vê pirsgirêka hanê terh bikin û çareseriya yê na em bibînin. Baş e, di danasîna bernameya xwe de we aniye ziman Neşilzan mijarên siyasî dê gengeşe bikin. Tu dibîne ku navbera di kevaneka de em bibêjin hamişek ji huriyetê yan tê karibe bi serbestî bi azadî wan mijaran bîne ser ziman gengeşe bike di xelekên xwe de? Belê. Bernameya Pîna ji xwe bernamak ne bi tenê behsa tiştên civakî wê bike. Wê behsa tiştên siyasî bike, aborî em ê bikin, civakî, hunerî meselen em ê vana terh bikin di mijara û her tiştek meselen gor rojeva go derdikevî yanî. Di mijara siyasî de em gelek hesas nêzikî vê nuqta hanê dibin bi rastî. Ji ber ku tu çawa bike Metirsiyek heye ino kesê ku li te guhdar dike gelo bê eveya mehsûb li ser kîjan alî? Li ser vî alî, ser vî alî, ser vî alî. Maşallah alî pir bûn yanî. Em ne ji vî alî û ne ji vî alî û ne ji vî alî em digirin. Ji xwe di her pirsekê jî tê ji me kirin dibêje temwîla bernameya we ji kwî de kê ye? Nexwe ez behs nakim heta tu heta tu bipirse. Wê behsa mijarên siyasî helbet were kirin. Kîjan berpirsiyarê ku têkeve kêmaniya de ez ê wî bikim hedef di bernameya xwe de bê tirsi bi rastî ez mesûlî gotina xwe me. Yanî berpirsiyarê ku têkeve kêmaniyê de welatî jê aciz bin ez wek welatîk ez ê wê pirsgirêka hanê bînim holê yanî û derxînim. Bela meriv hebekî wilo wijdan jî biştexile bi rastî. Heta astekê baş li vê derê di herêma me de. Azadîk heyî yanî no hurriyet te'bîr an re'y wek dibêjin bi erebî heyî yanî ew girtina hanê tune ye ile mijarin henin mero nêzî tişna bibin ne baş yanî nirxin henin mere ji xwe mere nêzî wan nabî yanî azadîk heye ez nabêna lê em di riya bernameya pîne dijî Em pîne nakin ji ber birsiyara re kêmaniyê wan a. Na têkeve kêmaniyê de wê têkeve mijara bernameyê de yanî û bê bê tirs û bê hesab rast. Baş e di bernameya xwe de di her xelekî de bawerim tu bi gelek rolan radibe carna sê rol in carna belkû zêdetir jî bibin. Çawa tu hevrêziyê dixe navbera her rolekê min bêjin tu çawa rolekê ji ya din cuda dike? Belê. Ji xwe ev ya ji kwîdekê bingeha wê nahat bi xwe ez karê şano dikim. Şanogertiyê dikim yanî. Cireta me meselen hat ku ez vî rengê hanê pêşkêş bikim di bernameya xwe de piştî tecrubeyek di şano de min kiriye em jê re dibêjin monodrama yanî. Ji xwe monodrama lîstikvanek tenê ser dikê tu bi gelek rola radibe. Di riya vê bernameyê de jî wilo ye yanî ez yek pêşkêşvan im ema carê kerekteratin henin em em dadixînin. Bi rastî çima jî mewlo kir belkî ew zêde me nikarîbû em têkiliyê bi lîstikvanar bikim ino em bibin ferîqek ya ekîbek û herekê rola xwe bistîn yanî wê wilo rehettir bi bi rastî ji me re yanî. Ema me got na ka ana destpêkê yanî wek tecrube em vê bernameyê terh bikin ka em tena xwe em pêşkêş bikin. Dûra mesela mere kare ekîb mezin bike, fire bike, dîkorê nav rengekî baştir bike meselen lîstikvanan xwe zêde bike. Kadirên fenî bi rastî ez tekîd nekim no ev bername ji min tenê rê bi rastî. Ev bername ji me gişa rê ev ekîba ku anam tê kar dikin. Ji ber keda wan giş tê de yê bi rastî. Çawa mesela ana di hundirê kerekterata dijî dema ku ez ji rolekê dirim rolekê hin kerekterat henin teşabuh tê de hene ez dibêjim yanî ez tê teşabuh dibînim di milê deng de meselen di milê belkî şekil tê guhertin ema carê tiştin henin nêzîkî hev dibin ew nêzîkbûna hanê di kerekterata dijî bi zanebûn em dikim rastî yanî ez nadim xuyakirin ino eveya Ne şevzan e ev yekî de na yanî di dawî de şevzanekî yanî ew ê pêşkêşvan e ema ev ê pêşkêşvan e van çekê xwe diguhere û bi van rola re dibî yanî ev ne yekî din derbasî mijara xelekê bû ev eynî ê pêşkêşvan e lê cilê xwe çû guhert û vê temsîla hanê ya vê lîstikvantiya vê şexsiyê kir. Belê. Şevzan bişê heger tu berpirsyar be ji xwe di programa me te de heye. Hetanî çi radeyê, hetanî çi astê xelk bi we re hevkar in yan alîkar in? Gelo daxwaziya wan ji guhertinê re heye yan şaştiyên sererast bibin? Beşê ku tu berpirsyar be, beşê ku herî kêfan bi rastî jêr tê. Belkî hinek bi rengekî camid lê binarin. Çima ji ber dibe wek tiştekî fermî. Ya komîdya di wir di tune kêfa me ji tiştê ku ne komîdya bi kêfa me jêr nayê. Na. Ema beşê tu berpirsyar be û beşê ku herî kêfa min jêr tê. Çima? Ji ber ev rengê bernamecê pîne ne me li ser destê xwe çêkirî bi rastî. Bernamak heyî yanî li welatê din jî çêkirine vî bernameyê hanî. Ema li welatê din ya li tecrûbê din ê ku qal dikin Pirsgirêkê tenê terh dikin û mixabin suxriyê ji wê pirsgirêka hanê dikin. Meselen em ê bêjin filan kes hunermendik klîbek çêdike, wê klîba hanê tînin di riya wê bernamecê hanê pêşkêş dike, ca dibelişe neqda û rexna li ser wê klîbê û tiştin ziraviyê wê na derdixin û lo dikin. Di dawî de dibê hûn bimîn xêr û xweşiyê dixelas bû. Ê ka me çi fêde kir? Yanî te pirsgirêk ji me re terh kir, hema te çareseriya wê na yanî. Belkî ew hunermendê hanê meselen li bendî te û çavê çareseriyê yî meselen te çima çareseriyê nedayê? Gelek bername wilo henin bi rastî muşkilê terh dikin em çareseriya wê nadin. Ême me got bela hebekî tişkî cudatir bi meselen em pirsgirêkê bêjin pêre pêre em çareseriyê jî bêjin. Çareseriyê roja ku ji devê me be belkî kes guhdar neke. Ya meselen bê ma tu nerîna xwe dibêjî yanî. Ema dema em dadikevin kolana em nerîna milet digirin, nerîna milet ew asas li cem e yanî. Her kes ji van welatiyê ku em rîportajê bi wan dikişînin ew êşa hanê dibînin. Wê êşa hanê dibêjin û gor her yek nerîna xwe çareseriyê yanî dibêje. Em dibêjin belkî inşala wilo berpirsiyarê ku vê mesela hanê bi li ber vê bernamaha bimîne fêdê ya sûdê ji vê nerîna ku ev welatiyê hanê meselen dibêjî yanî bêje. Hebekî em zehmetî rastî dibînin. No ne her millet diştexilin. Hinek hene em dirin me red dikin. Hinek hene me me vedgerîn dibêm naştexilin. Hinek hene ditirsin. Tirs heye bi rastî li cem wan a. Nizanim yanî ez ana dîsa dibêjim azadiyek li vir li ba me heye ema ev tirsa hanê çima gelo heliya te re ji nîzama berê a meselen nîzama be'es devê her kesî girtibû nabe tu biştexile. Ana ker em hinka dirin cem hineka kamîrê ser milê me dibînin ditirsin. Yanî 10 metr ji dûr me dikev yanî. Dibê exî ne ez diştexlim û em feqîr in û îşê me ji van tişta giş neketî. Tevî ku mijarê civakî yanî ne mijarekî siyasî yanî ev mijara nê her kesê rojnamevan ya ragihandinê de zehmetiyê tê dibîne. Em jî zehmetiyê di vê mijara hanê di vî rengî dibînin bi rastî. Alîkariya madî ji aliyê kê yan kî piştgiriya we digire? Alîkariya madî ez gelkî spasiya wan hemû cîhetê ku hatin û xwestin alîkariyê ji me re pêşkêş bikin ema me refd kir. Cara yekê karê hunerî wek dibêjin Damekî jêr tê pêşkêşkirin, dama madî. Her kes hat got, em dixwazin vî bernameyê aydê xwe bigirin. Ez nava nabêjim bibûrînin. Em dixwazin ev bername ji me re be. Yanî her kes got em dam bidin, em pêşkêşî bidin, em teknîk bînin, em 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 em. Ema me wek ekîb me refd kir bi rastî. Çima ji ber ku ne ji Xwedê re her kesî wilo dibû ya ne ji xweşikbûna çavê me her kesî hatibû wê pêşkêşiya hanê îmkanatê xwe li me bidî yanî. Dîtin bernamê pîne yek ji vî yek ji xalê na xalên siyasî ne ka em bigirin dest ji bo ku sibe em nerîna xwe di riya vî bernamcî dibêjin yanî. Terefek şerê terefekî bike di riya vî bernamcê hanê. Li vê dekê biborîn nabe îca bernamc. Wê li vê dekê bibe sahak sîra yanî yek dev bavê ji ê din yanî. Terefek bavê ji terefê din. Hinek hebûn îzaatin meselen em bêjin mehellî bûn em xwestin em vî bernamcî bidin wana ya di riya wana de be. Ji bo xatirê bernamek civakî ye, temam şevzan jî kêm zêde di nav milet de tê naskirin, wê laykat werin ser vê bernamcê hanê, sefha me wê xurt bibe, temam baş yanî. Ema kes ji dil û can kêm bûn bi rastî, ez tehdîd nekim, ez nebê yek car gişî kêm bûn ê go meselen ji dil û can xwestin pêşkêşî yanî alîkariyê pêşkêş bin ji bo vê bernamcê hanê. Dîsa ez dibêjim, Hinek hebûn ji bo sîraatê xwe bidin meşandin diriya vî bernamcî me qebûl nekir bi rastî. Me got bela di zehmetiyê de be, bela bi îmkanatê me nî zatî bin yanî em ji xwe bînin, em ê ji xwe zehmetiyê tê bikişînin. Ema bela mijarê me yî xelekê bi qelema me were nivîsandin. Ne bi qelema xeyrî me ev sînaryo hazir ji min were şevzan tê wilo bêje. Ji ber bi rastî ez bêjim Em vê ekîba hanê em nebûqin ji kesî re. Em nehatin ji kesî re pîne bikin û ji war çep kaxin. Yanî pirsgirêk di kur de be wê ew pirsgirêk were danasîn yan ya wê were xuyakirin. Em nikarin zimanê kesî têxin devê xwe de. Em ê bi zimanê xwe biştexilin wek me got mijarê xeleka pîne em ê bi qelema xwe deynin. Em qebûl nakin kes Qelema xwe ji me binivîsîn, sînaryo deyên ber min bê tê wilo biştexil ya tê wilo bike. Ya tê li gor siyaseta min, fikrê min tê wilo biştexil bi rastî. Baş e, teklifeya her xelekê yan buhayê her xelekê çiqas e? Bibêjin dîkor ji alî çekan yan ji alî cilan, ekseswarên ji we re pêwîst dibin, zehmetiyê hûn nabînin di vir de? Em zehmetiyê dibînin bi rastî ema wek ana dîsa min got jî yanî xweşbûna wê zehmetiya wê nadeye. Kengî tê îbdaê di wê kerektera hanê dibide dema ku ew çakêtê hanê te bi destê xwe pîne kiribî yanî ema ku helal hazir ji te re were tu li xwe ke tê dûrî wî kirasê hanê bî yanî ema ew qemîsê ku min li xwe kirî dema ku me û hevalê me Me bi destê xwe me pîne dikir, me didirût nêzîkî me dibe. Ew qemîsê hanê bûyî qitaak ji me yanî bi rastî. Teklîfa zêde tune bi rastî. Axir xeleka ku îro wê were weşandin 1750 Ew 50 berî hezar. Ew 50 ji me stend bê bavo berî 1700. Baş e, zehmetiyên kar bi giştî, tu tu zehmetiyên din dibîne Şevzan? Xwedê em giş zehmetiya dibînin yanî ema kêfa me ji gazina re nayê bi rastî. Yanî tê gazin bikin mala xwe rûnê û kar neke yanî nexwe. Helbet tê zehmetî bîne. Ez zehmetiyê dibînim di nivîsandina sînaryo de. Reşo zehmetiyê dibîne di montajê de her sê cara her go wê tişkî bişuxule berî go bilehqil kontrol S xîne dibe teq kehrebe qut dibe. Zarê vebiriya xwe ser ji mer kehrebê anî va baş va yanî. Baş e hetanî çi radeyê Şevzan mîna van programan di nerîna te de di vê demê de ji bo me giring û pêwîst e? Hetanî çi radeyê dikare rolê bilîz di guhertinê de? Her kes ji me dikare bibe şoreşger û guhertinê çêke bi rastî. Di hundirê vê şoreşa ku em heta vê kêlîkê de em em niha li vir bi aramî ne em nizanin bê li derve çi çêbibe bi rastî. Her kes ji me dikare guhertinê çêke. Bela ti kes nebêje meselen ez nikarim bikim ya zehmet e ya çûyî û xera bûyî yanî ma ka na çûyî û xera bûyî tune yanî. Ji xwe gotinek heye ez gelkî jê aciz im bi rastî dema ku ti hineka ti disekinîn ti dibêje ev tiştê hanê şaş meselen di hedîqin di kolanê di derekê ti dibê ev tiştê ku ti dikî şaş e yek din tê dibêje Ya bo ma tatî civakê senerast bike erê ez hatim cem civakê senerast bikim û ez karim jî senerast bikim yanî. Belkî mesela carna gotina gotibêje bêfêde bî yanî bes elmuhim min got yanî. Pirsgirêka ku derdikeve Belkî pirsgirêkek zehmet were çareserekirin lê ama ez ê bêjim yanî. Zam vê mijarê ji wilo lê. Baş e piştî ev qas pirsan ez vê wê bibêjim. Îro em ê jî sîstemeyekî derkevin. Bi kurtî em şevzan nas bikin. Çend gotina xwe me bide nasîn bi me û guhdar û temaşevanan. Ez Sala 92 de hatim bajarê Qamişlo dinê yanî ez karê xwe lîstikvan û şanoger im. Ez ana jî di mixabin ez dûrî karê xwe nîşano hebekî ketime ez derbasî warê ragihandinê bûme ez di van êfêm de ji xwe silavê min ji wan ar jî hene. Silavê wan jî ji wir hebûn dema ku em hatin. Em ez vê dekê karê teswîrê dikim û ji xwe ev bernamecê pîne jî ez ana dikim. Xwe ez karê xwe lîstikvan im yanî. Nizam yanî gelek tişt henin di jiyana me re di mesela dike ez di şeş saliya xwe dim dest vî karî kiriye heta bi îro meselen ez tê di dewam im. Min gelek werşatê mesrehî dîtin, min gelek perwerde dîtin. Beriya ku ez derkevim li ser dika şano, min xwest ez hûrbûna vê hunera hanê ez berê nas bikim. Gelek eşxas henin diriya menbera we de ez spasiya wana dikim. Meselen êgo kesê mir teebîne. Sîwa in ji destpêkê di bavê min bi meselen êgo tova vê hunera hanê di hundirê min çand meselen. Ez ez ê spasiya mamoste Ebdirehman Brahîm Elî bikim. Ew kesê ku bi rastî dema ku ez ji Şamê hatim Qamişlo ew kesê hanê me îhtîwa kir û û vê wek dibê perwerde û perwerde heta ku ez giyam vê asta ku îro ez tê de im ez bi kêfxweşî serbilindayî dibêjim ez şagirtê vî mamosteyê hanê me. Ez silavê xwe ji Şehîd Osman re rêkim rastî ew kesê ku ew jî dema ku ez hatim me îhtîwa kir ew jî mamosteyê min î yekê bû di hunera şano de. Silavê min jê re hene. Belê. Şevzan ji xwe te anî ser ziman te lîstikvanî jî kiriye. Barim pir bandora lîstikvaniya komîdî li ser te heye. Vê birs vê bipirsim. Kîjan zehmet e tu xelkê bikenîn yan tu wan bigirîne? Ger komîdya em behsê bikin, komîdya yanî em bêjin tedîl te dike, piştrê em bêjin piştî ku demekê te pir komîdya em bêjin te lîst, di rolên xwe de di şano şanoyên ku te pêşkêş kiriye, yanî tu bi wî rengî bê naskirin, em bêjin tecrî tecrîda te te pê nelîst em bibêjin. Ev bandorê dikî yan na? Me gelek cureyên şano me kar kirin tê de yanî çi şanoyên bi ken bin, bi girî bin, cidî bin, trajîdî bin, komîdî bin meselen vana. Belkî beşê herî zêde ku min tê kar kiriye komîdî yanî. Nizam kêfa min ji vî karî re dihat yan derhinerê ku meselen min pêr kar dikir yekser vê rola hanê dida min meselen ji ber didît Di civakê de meselen di heyata xwe nî tebîî de belkî ez zêde kêfa min ji ken û henek re wilo tê. Yekser wê wek dibê wê rola hanê dida me. Ji dervî derhinerek meselen Mihemed Resûl dema gon pêr kar kir didî got timî ez henekçî û komîdî me midûrî vî warê kuliyan xist. Rolekê tracîdî da me, rolekê wek dibêjî cedî da me. Ew kesê hanê nerîna wî cuda bû ji derhinerên din bi rastî. Teda wê na teda şano li min kuliyên tune ye. Bileks ez kêfxweş im û serbilind im di nav civakê de dema ku ez dimeşim hezar heb silav li min dikin belkî min televîzyonê dibîne ya min li ser dika şano dîtiye. Tedayê kuliyên li min tune ye. Teda wê na bibûrîn li ba kê heye yanî teda wê na li ba ew kesê ku heta niha asta fikrê xwe negiyandiye wî tiştê ku em kar dikin tê de meselen. Ê ku meselen dema ku em ser dika şano dadikevin dibê Saeta te xweş ka te çi kir ana ka te çi fêde kir meselen. Bibûrîn te te xwe kir leymûn te va viqesa xelk bi xwe kenand û tu da ket yanî. Em lê nagirin bi rastî. Asta tevkîra wî nawiloyî gerek em pêr alîkar bin û em şano pê bidin naskirin em asta Tevkîra wî na hildin yanî. Gelek henin di civakê de dema ku ez bi rastî zêde heneka dikim û ez dikenim û ez çika henê yanî gelek dibêjin isma cidiyetê vî kesî rtine yanî 24 saeta diken û çik tiq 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 û kenî na wilo kav çima wilo yanî belkî pê nexweş jî tê newlo ama ê min gelkî kêfa min tê. Dema ku meselen insanê misilman hesenata dihev newlo Ême ez kenê alemê didim hev. Kenê alem dema ku ez tiştek ji te re bêjim tu pê bikene ez wî kenê te digirim wek hesenak ê li ba min yanî ez wek min hesenak da hev yanî. Ez ana wilo bi xwe gelkî kêfxweş im ez bi xwe gelkî mebsût im yanî. Tê pirsekê din bike Belê pirsa dawî ye xewnên te yan karin li pêş hene tê difikire tu bike? Ji bilî vê bernameya pîne jî heger em bibêjin bernameyên di di bala wan de hene ku hûn li ser kar bikin. Yani ez ana ji xwe di bernameyê pîne de wek dwarê ragihandinê de ez kar dikim. Tiştê ku wek xwestekek min di demê pêş de heye eno ez Wek werşa E'dad Mumethil ez çêkim. Ew werşa hanê 20 rojî bi xem nakin ne mişkile ye. Ez bêjim kêm zêde hema ew tiştê li ba me ez bidim xeyrî xwe jî yanî em wek ezezî û enanetî me re negire dest hundirê xwe de. Di daxwaza min de heyî bi rastî ez werşa kulo çêkim yanî a emedekarên şanogera. Û karê zaroka bi rastî gelkî kêfa min ji zaroka û karê zaroka re tê. Di demê pêş de ez dixwazim tişkî ji bo zaroka jî bikim û zam ev her du daxwaz di vê salê di pêk werin bî ku tiştek baş e. Em jî serkeftinê ye bo te hêvî dikin. Di dawiyê de gelek spas tu îro mêvanê me bû, cihê kêfxweşiyê bû. Şevzan Mehmûd lîstikvan û rojnamevan xwediyê bernameya Pîne. Dawiyê gotinek dawî ji te bibihîzim. Gotinek da ez dibêjim gelek spas ji te re ez kêfxweş im ku bil'adê ez tem hevdû ser dikê dibînim îro me hevdû li pişt maykê dîtî pişt kamîrê bi rastî spas ji bo bûyer ser vê derfeta ku da me em vî karê xwe pêşkêş bikim. Silavê min î dawî dawî jî heye ji hevala min re bi rastî ji bajarê Hesekê Barên Reşo û ana hevala min î yanî di demên pêş de jî em ê jiyana xwe bi hev re dewam bikin. Em her du ana hevalê hev in û ji xwe jiyanê cî em ê bi hev re jiyana xwe bi hev re dewam bikin inşallah. Ew a kesê ku dibistana min î menewî ye bi rastî. Ew a ku dema em bi hev re diaxivin wek dibêjin piştgirtiya min dike, dibêje divî karê xwe dewam bik. Ew jî hunermend e û ez jî hunermend im. Silavê min gelek jê re ne. Silav bona wê jî gelek spas Şevzan bo vê derfetê. Guhdar û şopînerên Bûyerê FM em li vir beşê xwe yê hevpeyvînî bi dawî dikin. Li bendî me bin piştî vê navberê xeleka xwe li gel we berdewam dikin.